Silav û rêz xwişk û birayên hêja û rêzdar ev rûke nehî heyvaneh 2021 ê li bajarê Berlînê ku ev rûke wekî ez hizir dikem heyvek û rojek an heyvek û du roj heker ev heyva bêt sîho êk bît yêt mayîn bo hilbijartinên perlemanê Iraqê û hikûmeta Iraqê. Ji ber vê çendê jî min diviya ez peyamekê bo xelkê Kurdistanê bi giştî rabigehînim û bo xelkê Badînan bi taybet li ser dengdanê û hemî hizr û bîrên xelkekî ku ev rûket têk şêlayne dengê xwe bideyne kê û û kî bîte desthilat û kî cihê baweriyê ye. Min divêtin ez vê dirkê gotinekê bêjim ji bo hemî take kesekî Kurd û xîreta Kurdistaniyê, Kurdayetiyê û Kurdistanê serî dabît, ji bo wa xelkê dilê wan a pejar û feqîr û û belingazê di Kurdistanê de bît, ji bo wan kesên ku bi çavê xwe dibînin ev hikmetên êk li dîf êkê ji sala 92 û heta evroke çi bi serê miletê Kurd înin li Kurdistanê ku em Bêyî hemî pêdawîstiyê di jiyanê kirîne, em rezîl kirîne, em qerdar kirîne, em kirêdar kirîne, em bê mûçe kirîne, em bê gaz kirîne, bê xazîn, bê avîn, bê karebîn, bêyî xizmetguzarî nîne, bêyî hemî pêdawîstiyê di jiyanê ne di bin hikmê mala Barzan û Talebanî ve. A ji ber vê çendê divêtin em pîçekê hizirê xwe bikeyn, divêt pîçekê em vî vî kuloxey tiştekê tê de dibêjinê mejî, bêjinê hizir, divê di vê hizirê em wisa çakûçekî lê bideyn û û û xwe bi aqil bêxîn. Bes dengê xwe bideyne va diza, bes dengê xwe bideyne va xayîna, bes dengê xwe bideyne van talançiya, yanî şerm e mirov bêjte vana diz, çimkî eve ne diz in, eve talançî ne. Li vê dirkê min divêtin ez gotinekê bêjime heweyên hêja. Boçî em guhdariya gotinên asayîş û parastina dikeyn demê bêjin ma ka bo min êkî bîne ji va baştir, ka werin hîn bo min êkî bînin ji va xirabtir. Ka werin Saddam Husênê Be'sî û Ereb berawirdeken li gel mala Barzan û li mala Taleban willa we billah we tilleh bi her sê navên Xwedê bi hemî sînda Be'sî û Saddam Husên ji vana bi exlaqtir bûn, ji vana bi rewişttir bûn, ji vana bi rehimtir bûn. Her kesekê mayê xwe di siyasetê nekiriba û dijî hiz hizba Be'es nerawestiyaba wekî gulekê û wekî wekî mirova dijiya. Lê were tu spêdê heta êvarî kole bî bo vana, li ber destê vana te şehîd dabin, te mala xwe xirab kiribît, 40 sal di kar û xizmet û xebatê te hebin, tu xwedanê bi hosteka erdî nebî li Kurdistanê. Tu xwedanê hindê nebî, te xanîkek hebî, tu tê vebî, tu kirêdar nebî. Ev ê tenê çi maye li gel hewe nekirî heta ku hîn vê gavê bêjin dengê xwe ned em em nadeyne kesê ji van zêdetir. Ka were tu were temaşa bike çawa parastin û asayîş yariya bi aqlê te dikin ev serê çend salan e. Bi tenê wê heyva berî hilbijartina xizmetguzarî bo te ne têne kirin. Tenê wan her sê heyvên berî xizm berî hilbijartina mûçê te yê dene te û vê gavê pîçek behsê paşkeftiyê hey bi tenê da te pil xelitînin û bi tenê da ku çar salê dî jî yariya bi aqlê te bikin. Ew kesên xwe kandîd kirî ji bo bo partî û biçine Bexda bi tenê ew mistefîd in çimkî meaşê wan a heta 15 neh milyon heta 15 milyona ye. 15 milyon ez dibim 15 milyon in meaşê parlamenterên Iraqê. Tenê ew mistefîd in. Ew ew profesor bin, ew feylesof bin, ew doktor bin, ew mamostayên zankoa bin, ew mamostayên peymangeha bin, ew her tiştekê hebin, ew çi nînin? Çimkî dê dibin emrê zarokekê mala Barzan ve li Bexda kar ken. Her karekê ew li wê dirkê bikin ne ji bo xizmeta miletê Kurd e û ne ji bo Kurdistanê ye. Bila her kesek vê axaftinê ji min wergirît û baş bizanît. Ez ne dijminê miletê xwe me, bi tenê ez xwegorîkerê miletê xwe me. Di salên heştêyan li wextê Saddamî jî dîsa min a wisa xwegorî hewet kir û a vê gavê jî di bin sîbera mala Barzanî û Talebanî ve dîsa jî a vî şêweyê ez ê xwegorî hewet kem û ev e serê şeş sala ye min xwe ji Duhokê kirî û ji wî bajêrê ku ez jê dayîk bûyme ne bo xatira xwe ne ji bo me berjewendiya xwe. Vê gavê jî ez bi hez bikem ku ez van gotina rawistînim û li dijî hizr û bîrên van xayîna nerawistim, ew tiştê min bivê dê bo min ken. Belê min tiştek ji wan nevêt. Ew bo min biken jî dê ne'leta li wa kem. Çimkî min divêtin tenê ew miletê min bi xwe dan ken, çavdêriya miletê min biken. Ew kesekê dengê xwe bidete partî û yekêtî, ew xwîna wan şehîdên yên ji sala 46ê û heta vê gavê ya li ser zîmeta wî. Ew mirovekî xayîn e yê dengê xwe bidete partî û yekêtî. Ew mirovekî hîç qiyem û mebde û exlaqê kurdayetiyê di serê wî de nîne yê dengê xwe bidete partî û yekêtî. Ew kesên mustefîd in jî ricayeka birayînî ji hewe dikeyn. Çavê hewel hejar û feqîra bî dinya bi tenê ne ev rûke ye. Dinya dê ête guhorîn. Lewma jî hîn jî dengê xwe nedene partî. Bila hîn mistefîd bin. Bila pîçekî em xwe gorî ê ku du bikeyn da ku eve nemînin. Eve talançî ne. Tu were berê xwe bide serwet û samanê Kurdistanê. Ji du milyar û 500 milyon dolara heta sê milyar dolara. Wallah bi Xwedê bi Quran bi hemî sînda. Ji bo Herêma Kurdistanê heyvane ev pare tête destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ji mala Barzan û mala Talaban çend kes vêrê çend kes wêre he zêdetir mistefîd nînin. Bes e, eyb e, şerm e, guhdariya parastinê neken demê dibêjît kes bedîlê mala Barzanî ne. Hîn zanin kesekê wekî Mesûd Barzanî tinê, şexsekê wekî Mesûd Barzanî tinê. Min Bi bêyî ku ez haşa bêrêziyekê bikem an gotineka seqet bikem. Nexêr, bes sekê evî kesî xwe dana ku vê gavê jî hindek dibêjin merce'ê Kurdistanê ye. Şexsê Mesûd Barzanî 18,000 pasewanê teyîn. 18,000 pasewana meaşê wa heyvane têd bo şexsê Mesûd Barzanî 50 kes gel Mesûd Barzanî nînin. Û heke biçî te erdekê jî kurê wî an birazayê wî hikmet li gel firê diket. Ew pasewanên ku li ser navê Mesûd Barzanî digel nayên û biçin heyvane Mesûd Barzanî heyvê heyvane meaşê 18,000 pasewana werdigirîtin. Û û tu yê birsî û tu yê rîsî û tu yê pêxasî. Şerîka kar, kompanya kar ya şexsê Mesûd Barzanî ye heyvê 120 milyon dolara ji borya naftê werdigirîtin ji Tawkê an jî ji Xanzadê an jî ji Berdereşê diçîte Tirkiya bi tenê bo parastina vê boryê heyvê 120 milyon dolar 120 milyon Qur'ana şexsê Mesûd Barzanî werdigirît û miletî berê xwe bide Berê xwe bide miletiyê çi hal da. Ma heke bes ew parên digehine şexsê Mesûd Barzanî bidete Herêma Kurdistanê û bidete vî miletî ma dê êk birsî mînît. Vêca ev e bes şexsê Mesûd Barzanî ye pa Nêçîrvanî çi heye pa Mensûrî çi heye pa Mesrûrî çi heye pa filanî bêvanî çi heye û tu berê xwe bide vê jiyana ew tê da. Sed kenalên televizyonê yê teyn da bo te bêjim her her kenalekî heyvê 20 sîh defter 50 defter li ser hesêba vî miletiyê têne serifkirin ji tenê ji bo propaganda ya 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 mêşkê te ku mêşkê te pil xelitînin û tu spêdê heta êvarî li ser direwê wana qane bibî. Lewma jî nabîtin em dengê xwe bideyne partî û yekêtî. E nabêjime hewe dengê xwe bidene kê. Belê hîn dengê xwe bidene kê bidenê bes nedene partî û yekêtî çunkî eve xaîn in, eve diz in, eve talançî ne. Vêca min divêtin ez gotina dîmahîkê ji bo heweyên hêja bêjim bi tinê eger partî û yekêtî nemînin hîn dişnîka zanin kanê jiyan çenda xweş e û serwet û samanê Kurdistanê çend e û ew kesên bên her kesekê bî dê ji va baştir bît. Willa we billeh we tilleh her kesekê bî dê ji partî û yekêtî baştir bît. Çunkî partî û yekêtî berî her kesekî berî dijminê me, dostê dijminê me ye û dilsozê dixwe û pêşmergehê dêrîn û kurdê resen yê bin pê xwe kirî, yê rezîl kirî, yê bêexlaq kirî, yê bêqîmet kirî, yê tenê gotinek ya ya li ser vî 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 bextî û vê wijdanê min rehet nekiriye û ez negehiştîme wê armancê bi cih bînim. Wextê em saet du û sêyî şevê Çoyne van gundên yên Doskî û Berwarî û Sindî û Gulî û û û Rêkaniya demê me dîtin ew dayike, ew xalete, ew pîrejine saet du û sê şevê me ji xewê radkirin û me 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 digotê kahilin bo me sope hildikirin û bo me xwarin çêdikirin û nan didan me û cilkêt me ter bûn ziha dikirin û û û û pêt me heta navtengê teqnê rabûn bo me cilkêt me şîştin û înan wekî deykekê çavdêrî li me dikir me digote ê ku du ey hewar Em dê kengê rojekê rizgar bîn da bes em bişên qerê van deyk û xalet û meta ser xwe rakeyn. Qerê di van bîkêt salê, qerê di van kiç û gencên Kurdistanê li ser xwe rakeyn û çavdêriya wa bikeyn. Belê tu berê xwe bidê evrûke were temaşa bike wa pîre jin û pîre mêra yê pîr boyn. Tu berê xwe bidê sed êş û elem yê teyn naneka bi dirist nîne bixwin. Sed kêmatiyên leşî yê derûniyê bi wan peyda bûyn û berê xwe bide kesekê wekî Arînekê Mesrûr Barzanî an Îdrîsekê wekî yê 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 kurê Nêçîrvan Barzanî bi sedeha milyarê dolar yê li berdestî û xelkê birsî ye. Ne eyb e bo te, ne şerm e bo te, tu vî mêşkê. Sey ne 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 deye şolî û bes dengê xwe bideye wana. Bi rastî jî eybeka mezin e bo me. Bi rastî jî şermeka mezin e. An rabine ser xwe an dengê xwe nedene va xayîna. An rabine ser xwe an dengê xwe nedene va eve dijmin in. Dijmin jî ji va şerîftir e. Wallah tirk û ereb û faris bên ji mala Barzan û mala Talabanî şerîftir in dê pitir çavdêriya me ken. Tu were berê xwe bidê kurdê di kîj parça Kurdistanê kareb nîne. Werin berê xwe bidenê kurdê di kîj parça Kurdistanê Meaş nîne ey hewar. Werin berê xwe bidenê Kurdê di kîj parça Kurdistanê dermanê sexte û seretanî dixot û vedixot. Belê berê xwe bidê bin sîbera Kurdistanê ve û bin sîbera mala Barzan û mala Taleban ve dermanê seretanî yê dete te û tu yê dixoy. Tu yê çiye xestexanaka ehlî ya ya biborê hikûmî yê te firê dike te îyadê da tu 25 hezara bideyê dixtorekê bêqîmetê bêxîret. Te zanî ane. Were berê xwe bide kîş dijminê miletê Kurd meaşî nade te xelkê Kurda. Were berê xwe bide hemî Kurd li her sê parçên dî bi şereftir in, bi xîrettir in, bi qedirtir in, bi qîmettir in, zengîntir in, halxweştir in ji wan Kurdê di bin sîbera Kurdê Başûrê Kurdistanê dijîn ku di bin sîbera talançiyê mala Barzan û mala Taleban ve. Eyb nîne tu bijî bedîlê van nîne. Ma çawa bedîlê wî nîne yê te bêxîret ket. Ma çawa bedîlê wî nîne yê te bêşeref ket. Ma çawa bedîlê wî nîne yê te birsî diket. Yê mûçê te dixwt, yê serwet û samanê te dixwt, yê derwazê te yê sinûrî hemiya bixwt bet, yê petrola te rojane milyoneka birmîlê petrolê difiroşît û tu yê birsî û tu yê rezîlî û şnîka parastin bêt te qane ket bêj te te bedîl nîne. An êk bêt xudanê Monîka ye, Monîka jina wî 20 deftera bîtin, bêtin te qane ket û bo te bax vît heye ma eve serok in, eve rêber in, ma kî dî heye, pa filan û fivan e, hema tu bergîzê divî bînî û tu bergîzê divî qane bî belê tu diçe mala xwe te nan nîne bixwî. Jina te kiraskek nîne, kurê te divêt roja cim'e wekî hemî xelkekî biçîte sêranê te pê çênabî du kîloyê goştî bo beye sêranê. Mamo, tê bigehin, xalo, tê bigehin, ezîzê min, bes e, bes e bila em tê bigehîn, bes e hewara Xwedê, wellahî me me dengê xwe bi hewe ve êxist, wella me mêşkê xwe bi serê xwe derê xist, wella em jî dîn bûyîn bi hewe ve, bes dengê xwe bidene van bêxîreta, bes dengê xwe bidene van talançiya, bes dengê xwe bidene van dijminêt miletê Kurd. Heta ev e ji ser hik û bi sanahîtirîn rêke ji ser hikmî biçin. Belê bi tenê tiştek yê lazim e ew jî cur'et, zelamînî, wijdan, xîret te bigirît. Rabiye ser xwe çar roja bes in bo van bêxîret û talançî û qumarçiya. Rabine ser xwe dengê xwe nedene partî, nedene yekêtî ev e talançî ne, ev e ne kurd in, eslê xwe jî dane kurd in. Silav û rêzêt min ê teyn, bi bêyî berjewendî ez vê gotinê dikem û bi bêyî layengîriya hîç layenekî jî ez vê gotinê dikem, lê bi tenê min divêtin hîn dengê xwe bi tenê nedene partî û yekêtî. Yê parastinê dê cida ben deng danê ken, dê pêşmergehî cida ben, dê asayîşê cida ben, dê polîsî cida ben, dê zêrevaniyê cida ben. Boçî? Û berî hîngê Ew pîse mirovên serkirdeyên wan a ku ew jî dibirsîne û dibê aqil û nezanin, dê bijne we her kesekê dengê xwe nede te lîsta zer an partî, hişyar bin dê wî firêkeyî ne mal û dê filan sed ca min firêkeya mal dengê xwe nade me wî evê miletê me birsî diketin. Sed cara tu min firêkeya mal û guneheka mezin e em dengê xwe bideyîne partî û yekîtî, eybeka mezin e em dengê xwe bideyîne van talançiya. Hîvî dikem vê carê guhdariya min bikin. Her çende perlemanê Iraqê ne hind yê muhîm e, bes pa bila perlemanê Kurdistanê jî bête kar û bête hilbijartin, da dîsa jî em careka dî bi hemî şêwazê xwe, bi hemî şiyanê xwe li dijî van talançiya rawestîn û li dijî van talançiya em em miletekî miletekî serbixwe bîn, miletekî azad bîn. Ev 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 erdê Kurdistanê ku ku Tirkê pê pê keyfê diken em nav xwe de dibirsîne. Ku Erebê pê keyfê diken bi serwet û samanê Kurdistanê em birsîne. Ku Îranî yê yê petrola me spêdê heta êvarî bi xwe diben û xwe zengîn û halxweş diken em li Kurdistanê dibê petrolîn. Havînê jî Birmîleka gazê nadene te, havînê, havînê. Birmîleka gazê nadene te, diçe ser sindoqa dengdanê di dengê xwe de ye va, wateya vê tu bi xwe gunehkar î. Naçê bît em dengê xwe vê carê bideyne va. Divêt em tif û ne'leta li va bikeyn heta hebin em eve diçine di zibildana dîrokê de, dîrok dê ne'leta li va ket, belê dê dîrok ne'letê li wî jî ket ew ê piştevaniya van talançiya diket. Li gel rêz û silavêt min, hîvî dikem em vê carê bizanîn dengê xwe bideyne kê.